Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Nikarin vîna gela dagir bikin. Civak pêwîst e bi rengê xwe, bi îradeya xwe hebûna xwe bide diyarkirin. Jina ku we kiriye çerxa aşê xwe û koletiyê hûn li ser dizivirînin, Rêber Apo got pêwîst e ew jin hebûna xwe jiyan bike. Ew jin bi îradeya xwe, bi rengê xwe civaka xwe rêve bibe. Ew nema. Bila navbera pankartê xwe mesafe bê. Şehîd jîn in jiyan in bê mirin. Gelê me yê hêja, ev tam 25 sal e. 25 sal e dewletên dagirker dixwazin me bê nefes bihêlin. 25 sal e Rêbertiya ku em kêlî bi kêlî ji fikir û ramanê xwe welidandîn, êşa viya 40 50 sal e kişandî ji bo me biafirîne, ji bo me Kurdan bike xwebûn, hebûn, li esl û esasê xwe em xweyî derbikevin. Rêber Apo roj bi roj sanciyên welidandina Kurdê azad ji fikrê xwe kişandiye. Kêliyekê rehetî nedîtiye. Nefesekê bi rehet nekişandiye ji bo ku em wekî Kurd li ser rûyê vê cîhanê, wekî gelê Kurd li ser xaka xwe Kurdistan bi mirovane jiyan bikin, temenekî feda kiriye ji bo me. Û hêzên desthilatdar, hêzên hegomon, dewletên dagirker ji bo me ji hebûna me ango rêbertiya me qut bike, 25 sal in Rêbertî di bin pergalekî îşkence ya tecrîda girankirî ya li Îmraliyê ji mirov, ji deng, ji dîtin, ji rengên cîhanê qut kiriye. Ev wekî cezayekî herî giran ê ku Rêbertî digot bê civak nabe, bê komboyî nabe, bê netew nabe, vê cezaya herî giran li ser Rêbertiya me sepandin ji civaka ku bi xwe bi keda xwe ji hetsaliya xwe heta vî temenê xwe afirandiye, Rêbertiya me jê dûr kirin. Sedemê ku ev qa êrîş li ser Rêbertiya me tê pêkanîn, sedemê komploya 96an a ku xwestîn bi reşkujiyekî Rêbertiya me bi awayê fîzîkî ji holê rake. Sedemê ku berî 25 salan di nehê cotmeha 1998an de bûyî sedem ku Rêbertiya me ji Rojhilata Navîn, ji Rojavayê Kurdistanê derbikeve, bi serdehatina hêzên desthilatdar ew bû ku dizanîn bi sed salan e di Ewropa û Rojhilata Navîn de Mesîhekî xilasker derneketiye, fîlozofekî zanyarekî derneketiye, lê di sedsala 21an de cardin li ser warê pêxemberan ji ruhaya berxwedêr, ji ruhaya landika zanyar û zanistan Rêber Apo wekî xilaskerekî jin, xilaskerekî mirovahiyê, wekî fîlozofekî exlaqî derket ser rûyê vê cîhanê. Ji hêzên hegomon ê dêwan re got, hûn ê nikarin vîna gela dagir bikin. Lê wana vî ji bîr kir, Rêber Apo ne kesek e. Rêber Apo rihek e, fikrek e, felsefeyek e, sedsalek e ku ev civak ji mirinê aniye kiriye hebûn, kiriye xwebûn. Ji ber wê yekê îro di kesayeta jin, kesayeta ciwanan de, kesayeta gelên bindest û kesayetên hawirdorparêz de dengê Rêber Apo zindanên Îmraliyê diqelêşe li seranserê cîhanê beramberî xwe dibîne. Li seranserê cîhanê xwedî li erka, li edalet, li wekevî û li fikra ku Rêber Apo daniye holê derketin çêdibe. Ev meznahiya Rêber Apo ye. 25 sal e di bi awayekî fîzîkî di zindanê de ye, lê bi awayekî fikrî gerdûnî bûye, bi awayekî fikrî êdî cîhanî bûye. Ji ber wê yekê heta tecrîd neyê şikênandin, heta komplo neyê cotmeyê vale neyê derxistin, heta Rêber Apo bi awayekî fîzîkî azad nebe. jiyanekî bi rûmet bigire. Em li ser xeta Rêber Apo fedaiyên nefesekî bi rûmet, nefesekî azad in û Rêber Apo ev nîşa me kiriye. Em berhemê fikrê Rêber Apo ne. Wê çaxê li beramberî hemû kiryarên hêzên desthilatdar, valederxistina komploa nehê cotmehê, valederxistina her çar dewletên dagirker e. Valederxistina komploa nehê cotmehê, valederxistina Lozan û Qesre Şirîn e. Valederxistina komploa nehê cotmehê, pêşîlêgirtina înkar û îmha a gelê Kurd ê qedîm ê li ser vê axê ye. Di vê çerçoveyê de em ji Mexmûrê heta Îmralî bi hesreta 25 salan em Îmralî silav dikin. Bi hesreta 25 salan bi kêliyekî dîtinê em Îmralî silav dikin. Em gerîlayên têkoşîna azadiyê ku bikare Rêber Apo fîzîkî azad bike, canê xwe feda dike em wana silav dikin. Û ji bo em bibin şayanê vê têkoşînê, ji bo em bikarin vê komployê vale derxin, wekî gelê Mexmûrê, wekî gelê Kurd, wekî jin û ciwan pêwîst e 24 saetan em di nava têkoşînê de bin, 24 saetan em li ser linga bin û em viya baş bizanin. Ji derveyî Rêber Apo jiyan ji me re nîne. Ji derveyî Rêber Apo nefesekî bi rûmet ku em bigirin nîne, wê çaxê em li hebûna xwe xwedî derbikevin, em hebûna xwe heta bi şêweyê fîzîkî azad nekin em ê li ser piya bin, em ê têkoşîn bikin, em ê canê xwe jî feda bikin, lê em ê ji ser vê rêya bi pîvan û exlaq gav paş de neavêjin. Ji ber wê yekê em dibêjin komplo bin ketiye, hêzên dagirker bin ketiye, Azadiya Kurd û Kurdistanê teqez a teqez nêzîk e, em ê bi ser bikevin, ê bi ser bikeve Rêber Apo ye, fikra Rêber Apo ye.